Di heftê Çileya sala 2015 an, çar pêşmergeyên Leşkerê Roj li Herêma Kurdistanê di şerê mezintirîn rêxistina terorê li cîhanê rêxistina DAIŞa teror xwe kirin cangoriya xaka welatê pîroz û navê xwe di nava pakrewanan de tomar kirin. Pakrewan Besam Xelef, Basil Hacî, Xemgîn Qedrî û Emgiyan Badînî. Di roja çarşemê di heftê mehê de li dibistana Xerayac li navçeya Til Rafer li Herêma Kurdistanê bûne qurbanî û şehîd bûn. Rêxistina DAIŞa teror di rêya otombêleke leşkerî ji corê Hummer li xaleke kombûneke hêzên Pêşmergeyên Roj li gundê Berhêwa li navçeya Til Rafer kirin armanc. Di encam de her çar peşmergeyên leşkerê Roj şehîd bûn. Pakrewan Besam Mihemed Xelef ji gundê Girziyaretê Çolê yê bi ser Girkêlegê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Basêl Hacî Hacî ji gundê Til Xenzîr yê bi ser Dêrîka Rojavayê Kurdistanê ye. Xemgîn Qedrî Osman ji gundê Dêrûna Qolinka yê bi ser bajarokê Tirbespiyê yê Qamişlo ye. Emgiyan Mistefa Badînî ji taxa Muftî ya bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Di heştê Berçileya sala 2015 an anku piştî şehîdbûna wan bi rojekê, cenazeya wan ji bo Rojavayê Kurdistanê hatin rêkirin û li dergehê Sêmalka ya hevsînor navbera Rojava û Herêma Kurdistanê bi hezaran ji xelkê Rojavayê Kurdistanê pêşwazî li cenazeya şehîdan kirin. Herwiha şêniyeke mezin xatira xwe ji wan pêşmergeyan li Herêma Kurdistanê li pêş nexweşxaneya Pizîşka Dadwerî li parêzgeha Duhokê xwestin û bi cenazeyan re ta sînorê Rojavayê Kurdistanê çûn. Ji bilî penaberên Rojavayê Kurdistanê serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKSê, herwiha berpirsê Nivîsgeha Peywendiyan ya PDKSê li Hewlêrê amade bûn û her çar pêşmergeyên leşkerî Roj li zêdên xwe li Rojavayê Kurdistanê bi xak hatin sipartin. Hêzên pêşmergeyên Roj ji ciwan û keçên Rojavayê Kurdistanê pêk tên, li Herêma Kurdistanê ketin meşq û rahînanê de. Di şerê DAIŞa teror û Heşda Şe'bî li kêlek hêzên pêşmerge şerê wan her du dagîrkeran kirin û bi dehan ji wê hêzê di şerê berevaniya Kurdistanê de şehîd bûn û navê xwe bi serbilindî û şanaziyeke mezin tomar kirin.